Yanî serma rast serma pir li Kurdistanê bixwe. Heta nokna yanî gaz tune ye li cem min, nefit tune ye. Bes sexanê kehrebê ye. Wextê dinê sor bê kehrebe qut dibe ser em bêr em nikarin ewê vêxin sexanê. Îcbarî qiçik bataniyê dixwe werdin û meaşê min têrê nake. Ya do ber mektebê qiçikê xwe re ez bigînim û û mal va kirê imzan ecarê vir pir biha ye. Yanî wezeyê me em bên rind in û ne rind in. Viros pir sor bî. Fetrê silef me konî no tamil kiron û adî bî me se xwe ne vê dixistin. Bes piştî wê fetrokê me se kir tim qiçikê me nexweş dibin. Me sûbê xozê honî ve heftê carok bi ma re norê û cara dew 2500 ye. Em mihtac dibin ino heftê çoro bikirin, corino pênc bi ma re darê. Bi xwe em her sal sobê navdê em îstîmal dikin û her sal navdê pir biha bûye. Xêrî sexanê û şem'ak tenê ez vê dixim sereha û manê quçka pir me yanî zor e wekî dibên. Nexweşî çê dibe, der dibe yanî salî çînî serê navdê tiştek bî her sal tiştek din bî.